جەلال حسام الدین نورالله طالبانی بەرنیاس بمام جەلال لە ساڵە 1933 گوندێک کەلکان لە بناری چیایە کۆسرەت ji dayk bûye. Her temenê gencatiyê da dest bi karê siyasî kiriye û kesekê netewe perwer û welatparêz û çalak bû. Li sala 1959 Kolîja Yasayî li Zankoya Bexda xilas kiriye û dirêjî bi kar û xebata siyasî da. Digel destpêka şoreşa gelê Kurdistanê ku bi şoreşa îlûnê dihêtin yasîn li sala 1961 rolekê serekî û aktif di şoreşê da geraye. Zêdebarî kar û xebata siyasî Mam Jəlal rojnamenivîs û yasanas û diplomatkar û pêşmergehekê xoragir bû. Piştî rêkeftinama 11 adarêya sala 1971 Mam Jəlal bûnî nerê şoreşa gelê Kurdistanê û bû demekî çûye Beyrût. Li sala 1975 digel hejmareka hevalên xwe yên xebatker Êketî Niştîmanî Kurdistan li bajarê Dîmeşq damezrand û bû sekreterê Êketî Niştîmanî Kurdistan. Bi dirêjehiya salên hefteyan û heşteyan ji çerxêborî rolekê serekî di şoreşa gelê Kurdistanê da geraye. Li sala 1986 dest pêşxer û endaziyarê damezrandina bereyê Kurdistanî bû li Tehran rêkeftinek di navbera layenên Kurdistanî da mor kir pêxemet damezrandina wî bereyî. Rolê Mam Jəlal yê serekî û pêşawayî bû di nexşadanan û serxistina serheldana buhara sala 1991 de û êkem serkirde û fermande bû giheştiye devera badînan bû serperiştîkirina serheldana gelê Kurdistanê. Piştî serheldanê wekû nînerê başorê Kurdistanê serperiştiya şandegê Kurdistanê kir bû danûstandina digel rejêma Beas, belê ew gera danûstandinan jî wekû her cariya bê encam bû. Piştî rûxandina rejêma Beas li sala 2003 Mam Jəlal êk bû ji endamên civata hikimraniya Iraqê û di xolekê da serokatiya wê civatê kir û Mam Jəlal di kombûneka civata hikûmî da nexşeyê dîrokiyê Kurdistanê ku Kerkûk û Xaneqîn û Mindilî heta gehîte şingal bi xwe vedgirîtin aşkira kir û ew kombûne bi rûniştina mezin hate navkirin. Li roja 6 Nîsana sala 2005 bû êkem car di dîroka Iraqê de wekû serkirdekê Kurd bû Sەروک komarê Iraqê. Li 22 Nîsana sala 2006 Serjunî wekû Sەروک komar hate helbijardin. Ji ber şarazayî û bilîmetî û ragirtina hevsengiyên siyasî Iraqê da dîsan Mam Jəlal li sala 2010 bû Sەروک komarê Iraqê. Mam Jəlal wekû Elî Sîstanî mercehê bilindê tayîfa Şîa gotî Sammam el Emaniyê Iraqê bû. Bi hebûna Mam Jəlal di postê serokatiya Iraqê da rewşa Iraqê taradekê zor ya aram bû û welat beref pêş ve diçû. Her wesa navmaliya Kurdî jî yarek xistî û teba bû. Dost û dijminên gelê Kurd dan bi Mam Jəlal dikir wekû serkirdekê şaraza û xudan ezmûn. Li roja 18/12/2012 Mam Jəlal toşî celteka dilî û mêşkî bû û ji Bexda bû nexweşxaneka welatê Almanya hate veguhestin. Piştî derbaskirina 5 sala digel nexweşiyê û di temenê 84 saliyê da serok û serkirde û siyasetmedar û pêşmerge Mam Jəlal wexera du mahiyê kir.